Temaşevanên hêja her li ser vê mijarê em ê biçin Qamişlo li gel endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Emîn Husam. Mamoste dema te baş be. Mamoste sedema belavkirina vê daxuyaniyê di vê demê de çi ye? Ku hûn tê de banga yekrêziya navmala Kurdî dikin. Belê, daxuyaniya me şamil bû, beyanek şamil ji gelek nuqata hat. Yek jê ser wezayê Sûriyê bi temamî bi şiklekî am ev her şeş salê derbas bûyî, ev penaberî û tehcîr û kuştin zêdeyî 12 milyon ferd ji derve ye niha ê Sûrî û binya tehtî herifiye, kulliyen tiştek nemaye, feqirtî û tehcîr û kuştin û heta niha destwerdanek dewelî îqlîmî di hundirûyê Sûrî de ye. Heta muhellilê siyasî nema zanin çi serî û çi awayî bê helkirin û çilo çareser bibê heta niha. Yanî ev yek bû. Nuqta di duwa bangek me emîndariyê daxwaz kir ji her du dewletê raî Amerîka û Rûsya. Yanî weke van van quwên mudesara di hundirûyê Sûrî de Yanî we bixine bin emrekî ku dê vegereke çêkin, ev weda çareser bibe û vegerin we her du xalên tarîxî di do 54 û di 218 ev ê ku medxela ji çareserkirina wedayê Sûrî di hundirûyê Sûrî de. Ev jî nuqtek bû. Nuqta sisiya ya giring muteeliqa bi wedayê Kurdî yanî di nerîna me de yanî gihatiye Wedayekî ku em bêjin vêce bes e, yanî em banga me li PYD'ê û fiilen lê vegerek siyasî bi biratî ji xwe re çêkê, dem derbas dibe û divê em yanî muraceek ji wedayê xwe yê siyasî re bike li vê dema çûyî ku û fiilen şaş çû û siyasetek tek alî dimeşand bi şiklekî dîktatorî di heqê gelê xwe û miletê xwe de ev ne Ti encam sernexistin ji xeyna dijminatiya gel ji xwe re. Îca em dibêjin niha em bi hacetin golê gelê ji xwe re çêkin em werin miletê xwe û gelê xwe ji vê astengiyê û ji vê mezeqê derxin û ser wî meşrû'ê me yî qewmî netewî em kar bikin. Berî niha em sê îtîfaqiyê tarîxî dîsa jî em ketine bi hev re Hewlêra yekê û di duwa û rêkeftina Dihokê ya ku di bin çavdêriya heşt dewletê Mumessilînê heşt dewletê ecnebî û bi şiklekî mubaşir ji rêzdarê mezin Mesûd Barzanî ev in yanî ê ku heqê dest heqê gelê me bi dest dixe û di Sûriya pêşeroj de qena em bes e Lê ev rêkeftina Duhokê demek dirêj li ser derbas bû. Tu xalê wê jî li ser erdê nehatin cîbicîkirin. Ji wê demê de ta niha jî bi dehan endam û alîgir û serkirdeyên we ji aliyê PYD'ê ve hatine girtin. Hûn her dem jî siyaseta PYD'ê bi diktatorî wesif dikin. Lê tevî we yekê hûn banga yekrêziya navmala kurdî dikin û dubare ektîvkirina van rêkeftinan ji ber çi? Pirsa te wilo xweşik nehate guhê min, min xweşik deng nekir bes ev tişt tê de jî me daxwaz kiriye ino eslen tiştekî şerm e heta niha alîgirê Meclisa Wetenî Kurdî û qiyadê û sergirtê wê mîna Mihemed Îsmaîl û û Abdullah Geto û hevalê xwe heta niha di heps û zîndanê PYD'ê de ne. Ji ber çi yekê ev ne? Ji ber çi hatine girtin? Ji ber ino banga we qewmî netewî ye? Ji ber ku banga Ji heqê Kurda heqê wan bi xwe yanî em daxwaza heqê xwe û ê wan dikin. Ji ber çi vê ev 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 zilm û di heqê miletê me û gelê me de em destê me vekir em kar dikin karê xwe yê siyasî em dikin bi şiklekî temam xanim. Lê belê çi qat wextê ku em ber van kiryarê xelat em disekinin em derdikevin em dibêjin bes e heta niha bes e heta niha va kiryarê xelat lê belê karê xwe ê tişta metlûb ji Meclisa Wetenî Kurdî em dikin bi şiklekî temamî û tişta yek ji wan e meselen heta niha em di îtîlafê de ne heta niha em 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 îtîraf bûwe bi heqê qewmî kurdî di Sûriya pêşeroj de di îtîlafê zêdeyî cemî'ê quwê mu'terif tê de îtîraf kirine 2012 me îtîfaq bi hevdû re girê daye lê belê li vir Li hundir wê Kurdistana Sûrî em dîsa bang banga xwe digihênin dîsa beriya we de û bes e lê vegerek biratî em destê xwe bixine destê hev de em rewşa miletê xwe xweş bikin û daxwaz bikin û sekiz bikin li ser heqê Kurdî netewî qewmî heta niha. Belê, gelekî spas. Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Emîn Husam ji Qamişlo bi riya Skypê tu li gel me bû.